Îro ji ber axiftin înan û birnê gelek mala însana xerab bin. Ji ber axiftin înan û birnê dedîxuduyê gelek jinên paqij, zalamên paqij tên kuştin, bêbextiya li wan dikin û ev însanên ku çi gunehê wan neyî ji ber bêbextî û axiftinên boş û vir Gelek xelk hatine û kuştin, han jî nêvbeyna gelê jin û mêr bê axiftin înan û birnê xerabî ye. Pêxember eleyhî selatû we selam hedîskê de dibêjin, La yedxulul cennete nemmamun, ew kesê nemîmetiyê bikin, axiftinê bibit û bînit, evên he naçin cennetê. Ewilî dibêjin ev însanê henê yê ezabî bibînit, paşê Xwedê Teala keyfa xwe ye û efû bike efû nekitin. Lê belê dibêjin însanên nemman bi nemîmetiyê bikitin, mutlaqa ev însanên henê yê ewilî cizayê xwe bikişînitin. Gelê însanê hey haşa wek vê mêşa reş in, mêşa reş çi dera pîsatî lê hebitin, çi ser wê pîsatiyê siharê heta êvarê ser wê pîsatiyê digerê heyata xwe welê berdewam dikitin. Hin însan jî eynî wek mêşa reş in. Siharê heta êvarê li hin civata dirînin, ni xelkê dirînin, ni mirovê xwe dirînin, îşê we ew e bavêjin xelkê. Behsa xelkê dikin, biçe hin civata rînit, Bijin hewadiza ji xwe re peyda bikin, biçe axiftina peyda bikin û dera baxivin, bêje ez jî zane hin tişta bêjim. Pêxember aleyhî salatu weselam bêjitin, Kefa bil mer'i îthmen en yuhaddîse bi kulli ma semi'e bêje însanê hema çi tiştî seh bikit û biçe bo xelkê bêjin, ev gunehê hejêra tinê bes e bêje. Hema em îro hin tişta seh dikî cih de em bilav dikî. Binecaha wê em nizanî. Yaw filan kesê gotiye. Yaw ev gotoyê henê kî ye? Yê bije goto got. Tişkî zanî filan kesê got. Tu li çi dibêjî wî? Birayê min teşkî zanî ya wela filan kesê got. Yaw ev gotoyê henê kî ye? Her û her em ser navê hino me jî nezaniye binecaha wê ese ye han vir e. Cihê de em çî li vira henê vê axiftina nerast em hemî derî em bilav dikîne. Ev ne ehlaqê misilmano ye. Îro mihelkê de tiştî çêdibit. Yew hêt cana xwe yê malê sehneyê kirî cimî'ê memleketê pê hesoyî. Rihîş kîre pê hesoyî, cih de hinê heyî çi bila bidikin. Tişti seh kiriye, wextê çi ne hina tirînit, cih de dibêjikê te filan tişt seh kiriye. Ê kuro tu dibêjikê çi tu nebêjekê. Tiştik êb bitin, qusîra hina bitin, kêmasiya hina bitin, han tiştik bi necaha wê te ese delîla te nebitin ser vê tiştê, tu baxivî ev ji te re guneh e. Xwedê Teala Azze we Celle dibêjitin, Ma yelfizû min qewlin îlla ledeyhi raqîbun etîd. Çi tişta hîn baxivî hîn bikî, Xwedê Teala hin melaîketê danî ser milê hewa, êk û êk vat nivîsitin. Tu ji vê mesûl î. Veca lazim e mêrgê misilman ha ji vê ehlaqê henê hebitin. Çunku heqîqeten îro ji ber vê axiftin, înan û birnê û vî şeklî gelek xelkên paqiş hatine kuştin jî, gelek jinik û zalamên xweyînamîz jî Welê bêbextî li we hatiye kirin, sif hemî ji ber vê ezmanê hene. Ji xwe xutbê de jî ez li ser ezmanî axivim. Min got bila îro hemû fûl êk neqle ser vo ser ezmanê me em axivî yanî ser vî ezmanê birî belo serê me û em çi qot bîne sebebê gelek fitna û û xeletiya. Zalamek rojkê têne Umer bîn Abdulezîz. Umer bîn Abdulezîz jî xelîfekî yê vê umetê ye. Ji xwe piştî çar xelîfa yê xelîfetî ke were tam rast û baş û dirîst kirî du sala Umer bîn Abdulezîz e. Ji milê dê ve bi neviyê Îmamê Umer radiyallahu anh. Rojkê zalamek tênek bêje ya xelîfe filan kesê filan tiştê kirî. Piş wî de xîbeta wî dikitin. Umer bîn Abdulezîz bêjitin filan kes în kunte sadiqen heger di vê gotina xwe de rast bî derheqê wî însanî de tu dikevî bin gotina Pêxember aleyhî salatu weselam de Resûlê Xwedê gotiye la yedxulul cennete nemmamun yê nemmam yê nemîmetiyê bikin axiftinê bibit û bînin naçe cennetê bêje tu nemmamî. Ve în kunte kazîben heger ev tiştên te gotî derheqê wî zalimî de vir bin bêje tu dikevî bin vê ayeta Xwedê de ya eyyuhellezîne amenû în caekum fasiqun binebein fetebeyenû ey ew kesê îman anî wextê êkê hat tişt tişt hewe re got Vekê haş bî û fasiqiyayî hebin vekinê zalimik fasiq e han ne fasiq e. Han xeberek vir û fasiq şewere aniye. Pirs bike veke binecaha wê cih de bawer neke. Got heger te va gotinê xwe de te vir kiribit got tu fasiq î. Got here ji vê dê carek dî ez bo sinetê hinê min te bibînim tu behsa xelkê bikî tu bêbextiya û tu vira û tişta bikî wellehî ez ê cizayê bidin te. Wextê Umer bîn Abdulezîz ev gotê zalimê hema serê xwe nifs kir. Û hêdî ku ya xelîfe me efû bike, ez carek dî behsa xelkê nakim. Vêca lazim e misilmanên ezîz, îro em vî ehlaqê hebêxî dilê xwe de singê xwe de. Hinê ên nime behsa hina kin ya avêjin wan, şûna em şerefa birayê xwe yê mu'min biparêzî, ez ê rabim deh qetî ser zêde bikim. Mîsalî yê bêje filan kesê filan tiştê kirî. An filan melayî, filan cîranê te, filan mirovê te, wan ez xwe me jî digo ev ê hene yekî rast e. Wallah min zanî hin tişt bin vî de hene. Ne welê min seh kiribî min jî şüphe lê dibir. Bro ne tu nizanî, tu esabê nezanî şûna tu birayê xwe biparêzî. Resûlê Xwedê dibêjitin wextê ne hewe êkê avêj birayê hewe yê misilman behsa şeref û namîs û irza wî kir bêje heger tu wî biparêzî Xwedê ji gê şerefa te biparêzitin dinê û axretê jî. Nawe heger te jî ser wî re girte harî wî kir, hingê bizane şeref û namîsa te ji gê nayê sitirandin û sîrê te ji gê hinê işkere bidin. Îca hinê hên nime, em ê ser zêdekî, em ê pitir harîkariya wî kîne, em nehêlîne, nehêlî. Wextê mirov guhê xwe jî bidigê heram e ha. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ev hedîsên xîbetê gotî sehabîkê ku ya Resûlallah ma ev tiştê em bêjîn li wî însanî mewcûd bin. Ma dîsa jî gunehek heye ku beled bi xîbet ku ji xwe heger nik nebitin hewa bêbextî avêjtiye li. Vêca hinê bêjin Seyda ne li wî jî dibêjimê. Ez dikarim riyê wî de jî bêjim. Birayê min tu riyê wî de jî bêjî tamam hera tu xwayî şerefî hera riyê wî de tu zalim bî here bêje lê çiqo te riyê wî de gotibe jî tu li pişt wî de baxivî dîsa xîbet e. Ev ne fitûye ji mirov re. Xwedê wekîl ev xîbeta henê wey êş û pîs e wek konserê qanxrênê ye û vêştiye laşê me cemî'ê însan a. Here nê însanê alim jî rînin ti vetkî bi vê nevê cana xîbetê dikin. Here nêv jinga de ji xwe rînin hewara xwe de, teziya de, civata de, dera de rînin hema diavêjin hevdu behsa yek dû dikin. Dera vêca ji xwe hûlê behsa xesî û bîka bê vekirin Gelê behsê dikin. Wica herca em bêjî dedîqodu nemîmetî îşê jingo ye lê wellehî hin zalimê hey jingo xerabtir. Hin zalimê hey divo te'ziyo den, civato den, ber deyvo qehwe û sûko û dikano dirînin îşê wa ew e rînin hina bibînin behsa wa bikin. Te'ziyo de rînin hewşê de heçiyê bê te'ziyê wa yê ser bifikiritin. Yê bi hene be hûlê. Tamam ew çû êk diyar Allah zalimê hecê filan kura tu rînî te'ziya de. Şûna ji xwe re ders ke ibret ke bistînî tê rîniştî wê de kî bê kî biçit tê avêjî tê behsa wî bikî. Ev ne çi ehlaq e. Mirov pê vê axiftinê pê va dedikoduwa pê va xîbeta gelek nexweşiya tê dixine mala xwe de jî. Mesela boy me mamê me rînin nikme vekî xeletî giya vî milatî çi ye? Genelê nêv însana de heye. Boy min ê mîsal mamê min ê nime rînit. Yê bêjitin kurê min. Wala zemankê filan mamê te gel zilim me kiribî. Filan mamê te xalê te gel xeletî li me kiribî. Bapîrên we em nizan çi ji bapîrê me kiribî. Yê behsê kir, behsa pîsatiya we kir, yê werê çêkir, yê mamên min û pismamên min hemiya dilê min de reş kir dane wê dê. Paşê bêje min kurê min dika tifaq bin tu û pismamê xwe û mamê xwe hişwa bike û hurmetê bide. Êne ya bo te çi tişt nehêla. Te dilê min de ew reş kir, te avêjtin wa, te behsa wa kir, te xîbeta wa kir, dika îca were hiş wa bike. Ez çawa hiş wa kim? Hêdî dilê min de naçin. Zemangê çawa nîne serê te, zemangê çawa nîne serê bapîrên me. Vê xeletiya hinê bila maznê me nekin. Nerînin zarokê xwe û behsa mirovê xwe nekin, navêjin wa. Şerefa mirovê xwe û xwe jî biparêze, do siba dizba zarokên hewa, malbatên hewa bibin tifaq, gel hevdû bin. Îca îro ev tişta he jî nêv me de mewcûd e. Em ê avê jî hevdû paşê dika were tifaqê bike naçin. Hedîsek dî de yo Buxarî de dibêjit wextê evdik cana hizir nake gotinek xweş dibêjit. Bêje Xwedê Teala pê wê gotina wî îcar hizir nedikin nixwe digo ya ma ez ê pê neçim cennet. Wele hizrê xwe de nedibûran bêje Xwedê Teala pê wê gotinek ya wî ya xweş wî daxilê cennetê dikin. Bêjî yek heye hizir nakit gotinek xelet e bêje li wî kiçik e bê li Xwedê mezin e bêje sebebê wê gotinê bêje daxilê cehnimê bitin. Rojekê sehabîkî têne Pêxember aleyhîsselatu weselam bêje ya Resûlallah bo min nesîhetik welê bike piştî vê nesîhetê ez hewceyê çi pirsa nebim. Resûlê Xwedê aleyhîsselatu weselam got Qul Rabbiyallahu summe istaqim got filan kes bêje Rabbê min Allah e Paşê rast û dirîst be, gotina xwe de rast be, êkê îcar bila vir nebit heyata te de. Rabbî Pêxember aleyhîsselatu wesselam gote, Ma exwefu ma beyne texafu aleyye. Wî zalimî got ya Resûlallah, got ma tiştek heye başqe tu ji ber min jê bitirsê, yanî ez pê bikevim zararê de. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, Feexeze bîlîsanî nefsî. Got ezmanê xwe derêxist, got hoj vî ezmanê xwe hebe. Got tu hoj vî ezmanî hebî. Tu rast bî, tu barî Rabbê alemê bînî, tu hêdî ne hewceyê çi tiştî. Vêca îro ev ezmanê he Xwedê wekîle bûye bela serê me. Pêxember aleyhîssalatu vesselam dîsa dibêje, La tukthirul kelame bi ghayrî zîkrîllah. Ji xeyrî zîkrê Xweda zêde axiftina nekin. Kelamê bûş neke. Fe inne kethretel kelami bi ghayrî zîkrîllahî teala qeswetu lil qelbî. Bêje ji xeyrî zîkrê Xweda mirov zêde baxivin. Hine hene hema pîşê we axiftina. Xwedê hine hene sirrê nadin mirovan. Civata de dirînin, serca dibêje wextê ku alim rînine hewe, halê ku wele zana bi aqilmendek bi bizane baxivin. Ya şûna hîn sirrê bidî wî cameyê şewere tiştek qenc bêjin. Hinê heyî nabêje baba seyda gel vê dê, alim gel vê dê, êk zanayê vê dê, aqilmend gel vê dê, dixtor gel vê dê, ka bila me tiştek qenc û baş bêjin, axivtine hemiyet kî ya xwe, 10 zalan bê nika ezmanê wî bigirin. Hinde tadxivin. Vêca yê welê hey bêje evên hûlê wextê vê tiştê bikin qelbê we pê hişk bikin. Ve inne eb'aden nasi min Allahi qelbul qasî ew însanê qelbê we hişk jî en yê ji Xwedê Teala dûr ew kes in bêjitin. Vêca mirov ji xeyrî zikrê Xweda zêde axiftinê bûş neke. Pêxember aleyhissalatu vesselam hedîs kê de dibêje men kane yu'minu billahi vel yevmil axirî felyekul xeyren ew liyasmut. Ew kesê barî bi Xwedê û roja axiretê hey han bila tişta xêr baxivin han bila xwe ker bikitin. Tu ne mecbûrî baxivî birayê min. Tu li civata de yî, tu li dergê yî, axiftina hina bela serê wa ye jî. Wextê tu axivitin ji vanê gotina xwe jî gotin, tu nizanî baxivî. Axiftina hina tehl e ha. Hine hine nizan baxivin. Hine hine wextê civatkê de tu axivin, hema welê gotinên wî axiftinên wî mirov şirîn nayê. Dilê hina têrite. Illehî kelîmekê bêje hina. Birayê min tu neaxive li civata de. Tu xwe xwe dibînî tehsîra gotina te çiqas zararê dide xelkê, tu ezmanê xwe biparêze û da Xwedê Teala Ezze we Celle rehmê te bikitin. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam hedîsî de dibêjitin. Gama Ayşe rojekê dibêje behsa pîrekeke pêxember dike. Navê wê Safiye ye. Bejna wê nînitin. Tavzê xwe lê dike dibêjitin ya Resulullah tu çi nivêjin girpînê tehesidin. Bêje vekê bejna wê qute û hinde ye û diposta û wele tavzê xwe lê dikir. Resulê Xwedê aleyhissalatu vesselam gel aciz bitin. Bêje ya Ayşe. Bêje leqed qulte kelimeten ew muzîcet bima'il behri lemezecethu bêjin. Ya Ayşe wallahi ev kelîma te gotî heger ketiba nêv behrê de yê ew ecêba behrê pê vê gotina te yê pîs kiriba. Veca got haş xwe hebe haş vê ezmanê xwe hebe. Diya me Ayşe êdî piştî wê dibêjin Wellahî min ser vê gotina Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê heno behsa yekê kiriba çi col li xweşa min neçû hêdî min jî behsa xelkê nekir. Veca ev axiftinê mirovan lê cana hizir naketin. Yê bêje bejna wî qute, difna wî hûlê ye, serûgahê wî enzo çawa ne. Tu tu welê tavzê xwe lê dikî, tu xeybeta wî dikî. Haşa tu zanî ev tê çi manê? Tu dibêjî yanî Xweda haşa spehî ew neçêkiriye. Yanî tê vê manê û weke binecaha wê tu biçîgê, tu dibêjî bejna te qut e. Xwedê ew welê çêkiriye. Tu dibêjî difna te enzo serê difna te hûlê ye, guhê te hûlê ye, çavê te hûlê ye, bilhê te hûlê ye. Tu behsa wî dikî tu yanî haşa dibêjî ya Rabbî te evê her spehî neçêkiriye, evê herê lazim e ne hûlê bit. Tu haşa vê dibêjî ha. Ca lazim e mêrgê misilman haş xwe hebitin. Xelk qusîrê xwe jî nabînin, gele behsa êbê xelkê dikine. Hezar qusîr û xeletiyê wayê hey, behsa mesela şekl û şemalê xwe, han behsa tiştê mala xwe de nakin, yê çi avêjin xelkê. Qismê jina jî mesela wextê dirînin ne hevdu, em bêjin xesî û bîkin, yê rava avêjin cîranê xwe, avê mirovikê xwe, bîka filan kesê hûlê ye, bîka ez zanim vê jingê çi tişt kiriye û filan malê de filan tişt çêbiye. Ne bi mala te xwe xwe de hezar qusîr û êbê hey. Hîn xwe xwe hiş hevdu nakî, keyfa ewe ji hevdu re nayê, em ê rabî çî behsa xelkê bikin. Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam derheqê ezabê xwe de çi dibêje? Wextê çûyî Mî'racê, got me hin însan dîtin, neynûkê we ji baqirî bî. Got xemîşin riyê xwe dan, welê riyê xwe ser de çûn çermê we xwe halê radikirin û singê xwe jî welê xemîşî gilêr dan, welê hemî singê we ser radibî goştê we dixwe ya lê dibêjitin. Got min got ya Cibrîl ev kî ne hûn ê ezabî dibînin? Got ev ew kes in, ew kesê ser riyê dinyayê xeybeta birayê xwe yê misilman kirî, behsa şeref û namîs û heysiyeta wan kiriye. Vekê namîs jî tiştek gelek muhim e. Îro hine însan bi beriya niha ez zanim çarşembe behseke roja înê bî, hinê heyîn wextê hema keçikê êzeke qismê gênca de. Yaw zemankê cehaletî kiriye biye dergîstî gel wê keçikê. Keçi jî dibêje hêdî min te navê ka salgê du sala haşa û herûmiyê hevdu re kirî zûra kurgîl çi. Siba diz bavê keçikê dibînit bere diborê li hevalê xwe rîniştiye. Haşa ev keşka henê bêjitin noqte noqteyê pê veçitin. Kuro tu çima we bêjgî wextê gel te çin ku ji dev te berda tu vê gotinê dibêjî. Tu qebîl nakî. Han şeno seh kiriye wala filan keçi cirayê nexweş e nesekiniye te li çavê xwe dîtiye no. Tu şahidî nexê te çor şahidên rastgû ve dîtiye nexê. Ê tu çima vê tiştê dibêjî? Te jî hino seh kiriye. Ne baweriya min havalên min te û havalên min vira nake tişta dizanitin. Çiqa bizanî jî birayê min tu ne şahid bî, tu li vê dera baxivî, ev a gunehek mezin e. Xwedê Teala dibêje wextê êk behsa namîsa jingîge bikin. Çar şahid nebit, feclîdûhum semanîne celde. Bêje 80 dara li wan bidin. 80 dar. Çar şahidên rastgû welê neyên virke. Heyata we de îcar vir neyê. Îca îro Şerîeta Xwedê rînetin 80 dara li wan bidin. Hema heciyê rînet kare behsa namîs û şerefa xelkê bikitin. Xwedê Teala Azze we Celle meşwa kesa binivîsitin ew kesê haş ezmanê xwe û ezayê laşê xwe heyî. Xwedê Teala Azze we Celle gunehê me hemî efû mağfîret bikit.